Serokatiya Giştî ya Huda Parê bi munasebeta salvegera qatlîama 6 û 8ê Cotmeyê li ser qebra şehîdan bernameya bibîranînê li dar xist. Li navçeya Balera Diyarbekirê heft sal berê ji teref PKK û HDP'ê ve di Îdiya Qurbana sala 2014 de şehîd Yasîn Biri û hevalên wî hatibûn şehîdkirin û di bernameyê de van şehîdana bi rehmet û mînnet hatin yadkirin. Tekbîr! Serokê Giştî yê Huda Parê Zekeriya Yapıcıoğlu jî beşdarî bernameyê bû. Gelek endamên Huda Parê, temsîlkarên saziyên civakên sivîl û hemwelatî beşdarî bernameyê bûn. Bername bi xwendina Qur'ana Kerîm dest pê kir. Serokê Giştî yê Huda Parê Zekeriya Yapıcıoğlu di bernameyê de axaftinek kir û wiha got, Qatlîameka wiha mezin hat qeydkirin ku di tarîxê de qatlîam û hovîtiyek wiha natiye dîtin. Her tim êrîş dikirin. Lewra PKK nedixwestin ku Kurdekî weka Yasîn, Turan, Hesen, Huseyîn û Cumalî bibînin. Huseyîn ji teref Yezîdên Esrê ve dihatin xwestin ku bên rakirin. Hesen ji ber nasnameya wî ya Îslamî hatibû redkirin. Hew tenê ne van şehîdana temamî Misliman hatin hedefgirtin. Lewra van kesana li dijî emelê wan ê xerab û tarîtiyê asteng bû. Di wê roja wehşetê de kesên bi rû û xwedî cil û bergên Îslamî hatin hedefgirtin. Qatlîam li dijî temamî Mislimanên herêmê bû. Ev yek li ber çavayê û zelal e. Em careka din şehîdên xwe bi rehmet û mînnet yad dikin. Piştî axaftina Yapıcıoğlu Serokê Navçeya Sûra Diyarbekirê Ercan Şenol dua xwend û bername bi dawî bû. Kî nehizkirina wan bixe qelbê me ya Rab. Ya Xwedanê rehma mezin.